Azadî, Jin, Jiyan, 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 Azadî. Jorî kevî berfaçiya emano sêl bejna bejna zagrosgiya ber kevî jorî kevî berfaçiya behadokê bejna. Guhar avêtin guhar û bend û benî Pêçan rextê giran girêdan her du kezî Li bejnê badan badan xelî dikazî vî Senger û çeper çeper Bijî Serok Zîlan sozda her zîlana li sozdayî Semayê li sozana tola me hilîdayî Dîlana li bodanê tola me hilîdayî Banga jê zindan. Em xêr hatina we dikin û em vê roja heştê Adarê em li şehîdê xwe pîrozî dikin û em şehîdê xwe li bîr tînin beşna xwe li ber şehîdê xwe de tewînin û em sersaxiyê jî ji malbatê wan re dixwazin. Îro em şehîda hene, îro em şehîda geştine vê rojê. Em îro hatin serdana Yejeşî. Ji ber îda jinê ye, ji ber roja jinê ye me heştê Adarê li Yejeşa xwe pîrozî kir, me hevî danê kir. Em jî kêfxweş bûn, ew jî kêfxweş bûn. Em hêvî dikin ji Xwedê û Tawisî Melek bibe sala aştiyê, sala serketinê, sala miletê Êzidî û ji bin vê qetl û xwîn û kuştinê derkeve û bibe sala azadiya jinê jî. Û em ji vir hetanekî bi qendîl em vê rojê li hemû gerîla pîrozî dikin û em li yebeşa xwe pîrozî dikin, em li yejeşa xwe pîrozî dikin, em li asayîşa xwe jî pîrozî dikin vê roja jinê û em ji vir heta bi Îmralê weka jinê Êzidî em silavê xwe serokatî jî re diçînin û em vê roja jinê, vê roja îda jinê em li serokatî jî pîrozî dikin û em dibêjin jin jiyan azadî. Banga min ji heştê Adarê hecî jina karibe rabe ser xwe. Tevlî heştê Adarê bibe. Li baxçê serokatî heştê Adarê wê pîrozî kin. Em banî hemû jina dikin, hemû keçê ciwan dikin. Bên tevlî wê xweşiyê bibin. Û em dîsa serketinê ji miletê xwe re dixwazin. Em tifaqê ji miletê xwe re dixwazin. Serketinê ji hemû însanêka kedkar, jinê kedkar, însanê li ber xwe de em serketinê jê re dixwazin, serketin ji we jê re. Gelekî kêfxweş bûn, ji xwe alemek hemû kêfxweş bûye bi peyama wê ya haka ew kirî û ya dîtirê jî taybet gotinê Şingalê re xwe ji nû de bide avakirin. Lazim e em mesel em li wê behweriyê de bin em karibin yanî wek sê heşt çawa me xwe ji nû de ava kirin taybet dîsa xwe ji nû de ava bikin û gotina serokatî. Em bi wê gotinê dîme li guhê me de bê û em karibin mesel wek tacî, wek dayik, wek malbat, wek her însan em karibin her yek ji aliyê xwe de em rastî ji hêza xwe qewî bikin, em piştgiriya hêzê xwe di eskerî bikin ev tiştê herî ji me tête xwestin, tiştê herî pêwîstir ev e bi rastî. Em jî wek YCŞ'ê bi xêr hatina we hemiya dikin û bi taybet heştî Adarê li hemî jina û li hemî jinê cîhanê bi taybet şopdarê heqîqetê wan melaîketê ku canê xwe dayîn ji bo vê dozê min hemiya pîrozî dikin. Bi rastî jî heştî Adarê ji bo me hemiya wek jin rojekî pir girîng e û bi nirx e jî. Yanî 400 û hinek jin şewitandin îro her şûna. Yek ji wan jina 100 jin tevlî bûye û rêka wan dişopînê. Wan jina çawa zilma zilam qebûl nekir ya serdesta qebûl nekir û tekoşîn kirin bo wê hatin qetilkirin. Di vê rojê de yanî di roja 8 Adarê de ji ber wê kesî ev roj bû rojeke dîrokî û îro niha bi hezara jin wê rojê pîrozî dikin û dibîjin ev roja kedkarê jinê ye. Yanî bi rastî jî ev roj pir tekoşîn hat, pir bedel hatin hetanekî rastî. Yani rêbertî dibîjê hemû roj rojê jinê ne, ne tenê 8 Adarê. Ev roj jî wek rojekî kedkarê jinê ye, yek rojekî jî yek tekoşîna ku jin tîde tekoşîn kiriye. Em hêviyê ji Xwedê dikin serok jî azad bibe, ew jî derkeve nêv miletê xwe. Ji bo wî ev jiyan da me, wî ev qewet û hêz da me. Bi rastî niha 8 Adar ye. Mehê ê salê xweşiya salê hemû navê jinên nabine. Gulana, Nîsana, Adara, mesela ev navê wê hemû xweşiya salê de hemû navê jinê nabine. Berxwedana ya ceşê. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî.